Navenda Bangewaziye yani çağrı merkeziya Dedaşê li Tirkiye cara ewel li Amed Riha çar zamanan xizmet wê bidigel. 105 şêwirmend bi telefonê bi zimanê Tirkî, Kurmancî û Zazakî dê bersivê bidin pirsgirêkan. Dedaşê jî herî dawî jî dest bi xizmeta erebî kir. Şirketa Anonîma Belavkirina Ceyranê Dedaş li herêma Başûrê Rojhilat Ceyranê de 6 bajar û 59 navçeyan. Li herêmê di zivistanê de ji ber bikaranîna ceyrana qaçax arîze zêdetir dibin û car caran ceyran qut dibe. Dedaş ji bo ku welatî gilî û daxwazê xwe yên arîze û fatûrayan ragihînin li Diyarbekirê sala 2014 de navenda Bangewaziyê vekir. Li navendê 55 xebatkar dişuxulîn û bi zimanên Tirkî, Kurdî û Zazakî xizmet didan. Navenda Bangewaziya Dedaşê hem istihdam dide civana hem jî bi zimanê heremî xizmet dide gel. Dedaş li gor hewcedariyê beriya mehekê li bajarê Rihayê navendeke nû vekir û li wir jî 95 kes dixebitin. Telefon dikin bihirsin em Kurdî de axifin mesela dibêjim ez Şebnem Çawalî kariya wê bibim gava Kurdî de axifin nem dibin dibêjin wa hûn Kurdî de axifin hûn ji ku ne hemen bakî alê xwe da tê çêkirin. Dicle bibe, ondan sonra Çermege, Silvan, Lice, en vatandaş ma helek mağaramış keni. Mesela ayık Türkiye nözüm, ayık Kırdasi nözüm zazaca bağlanmış ma beni. Ay ser ma zazaca hizmet dönüyene. Şêwirmendan heta niha bi sê zimanan bersiv dida. Niha ji bo hemwelatiyên Riha, Sêrt û Mêrdînê jî xizmeta bi zimanê erebî dest pê kir. Yani li Türkiye bi çar zamana hizmeta navendiya bangiye dike em tenine. Gelci hunzanın de bölgeme de kurma çene zazahane Arabi hane via pır memnun yani pır xoşavandiçe. Navendên Bangewaziyê ser nimreyên 186 û 444 86 mehê bersiv didan 200,000 telefonê. Hem welatî hem jî xebatkar pir dilxweşin. Bi telefon ki ulaşmışım medvin daxoziye xwe giliye xwe jmara dikin li ser bilgisayara sistema meya em jê radibên seyesê. Bi vî sistemê hane van daxoziye van diçe tîma me sahê.